neçûye medresê xalo. Na wala sabaxî çêtir e. Her roj ez derdî no bi xwe şû dikem. Ê kurê min, hîn şot neve şûlî, te çi şûl kiriye babo? Bo çî 5 no kurê min alem gelek o şûl ketin. Ba min 3 20 firot. 3 20 elik te firotne? Bes 5 no jê çêbû. Dê bila, te babo çi şûl kiriye? 15 no şûl. Ê sehedo te xweş kurê min. Te çend pakî te firotne? 8 pakî. Ê xweş gelek can e. Ya gotî şûlkerê xwe bin, xweş dibiyet xelkê bin. Canım başım. Bak canım. Belki baba, serçava. E kurê min tu evrû kezî hatiye meşûlî bo çî? Hele wala baba şûr nebû. Heçê min gotê çêke dibêt ya min nîne. Ez no sabix kam. Ne baba ne, tu nîvrû neheye ve, tu zodî naxwî, modê zodî xwe ye çi, şîbê herdê xwe ye ve careka dî. Hema şev û ne bi şevê belê spêdê hetê êvarî hema her şûlke şûlke. Hele baba bes ma şûl nîne çi bikem? Te'darî pêlevêt alemê ji pê bike û sibox ke dê tiştekî dene te kurê min. Te çend şûlkî ye evrû ke? 20 dînar. Ê be, nehmet te ji xwe dê ma ne baba. 20 dînar. Sibehê jî 20 dînar. Ê ev e 3 dînar. Ev e 3 dînar. Heyvekê ev e 200 dînar. 300 200 dînar. 200 dînar. Ev e bûne gelek pare kurê min. Şûl, şûl pare pê ve tên. Hele wala baba bes her ez ez dijme alemê bijnem diçe medresê bimê ne wala şûl çêtir e bes ez her hez kim çiya medresê. Hevalên min Na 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 kurê min medresê ne medresê çi pê ve tên? Çi tiştekî dene te? Ne bes Na alem xwe na kurê min şûlî pare pê ve tên. Monê metelên mezin ne şûlkerê xwe be xweş dibiyê alemekê be. Pare hemî tişt e. Medresê çi nade te? Ma çêdbît birayê te şûl ken û tu biçe medresê ew pare ew şûl ken te mesref ken. Kurê min behsê medresê nekey. Şûlî baş e? Bila baba bila. Ez çi kem? Xwedê dê kurkê xwe beme ber goz dunyakê. Kom gudê beye medresê? Ez beme medresê. Wala nabeme medresê. Zanî biçe nabeme medresê. Bilo bû min şûl ketin. Bilo bû min şûl ketin sibehî dê min xudan ket. Û heyamekê dî ez ê xudan ket. Xweş de min xudan ket ev. Ez bêjim tu fireke medresê, bo wî jî çêtir e, bo te jî çêtir e. Ne babo ne, te çend sala xwendiye? Min 12 salayê xwendiye. Te 12 sala xwendiye? Tu xwedê te ji vî qelemî zetir e? Ev vî qelemî te zetir e? Ew qelem gelek e. Gelek o çi serê te ev rike biçî te şûlî dê sê qelem pê kirin. Û ji wî qewlî wî qelemî ev ê ev ê serê wan gulûb hel bin. Ma ne? Zonê tu yê kûreyî. Ez ê kûre me. Kure xwe bide her ez ê. Fireke medresê bo te baştir e, tu tê nagehî. Xwe vê nîşo min nede. Nîşo kurkî jî nede ma ne? Ez neyê kûre me. Bi serê te gelek em û sahavalê diravistênî bera xwe da teyara min o gudê hîn bînin yo gudî newla berz hebû min gudê bo xwe destê ji tê dibînim. Hin çavên min zelal in. Ez behsê hindê nakem ku tu çi nabînî. Behsê hindê dikem tu dinyayê nagehî. Tu însanekê yê yê nexwîndewarî. Ez dinyayê nagehem xalo yo yo bonê ez zanim nûke Amerîka hey, Qahîreyê hey, heta Diyana jî hey. Keyfa te ye, belê ez bêjim tu negehiştiye çi. Te çi nedîtiye, di wî jî wekî xwe lê key. Xalo bi xêr biçî. Bila dilê te pê bisojî. Xêr biçî. Sabah key? Ne. Sabah ke taswîrê xwe tê rabînî. Me çend xweş e. Min got te sabahiyê bike çend xweş e dê dîv alemê re çî dê sabah key dê sabah key dê mecbûr bî dibê te de kerem ke dê du dînar û sê dînar de te te boşa bû te bêjim. Belê. Bila kurkê min li dev te şûl ket ez jî bû sindoqekê înim û bila li dev te şûl ket. Xwedê ev xwe gelek bi zehmet e. Em 35 sabahên serê sîkê heta binê sîkê. Belê. Û şûl nîne roja em ê 10 dînar şûl dikeyn. Ji mo tu xwe mezin dikey? Erê po ez mesulê sabaxo me. Tu mezinê wan. Belê. Boşa ke bê te dev hewa şûl ke ma çi tê re babo? Xwedê şûl nîne şûl nîne mo dê te çê. Bila bi xwe jî tehke de şûlekê dî. Xalo tu ev şevl û hes û şermnokê tu vî şûlê dikey. Xalo heke te deremek nebît tu deremekî noyînî. Ê erê xweş şûlkerê xwe be xweş tivî xelkê be. Te ji bo vê xwe girtî. Xwedê roz wê rojeke bo wê min got bû min. Yani şûl nîne. Şûl nîne ne. Ne el mel defter. Ne ne. Dê biçîne dê beme ber gozûniyê. Bila şûl ket alem dê qumareke dê para dene dê ser serê xwe ve avêtin. Sibehê bi qutin jî ne mişkîl e. Ê bilo bilo. Yani Der şûl. E e dê bi xwe re da. Sa çava xêr. Te ne sabah kir? Aha wisa kurêt min, dînarêt xwe yêt asinî bikene kaxez, dopşên bo hewa, helgirim û donme serêk. Aha wisa pare tiştekê can e, heke mirovî pare hebît, alem dê avê dest û pê mirovî ket. Bes heke mirovî pare nebin, mirov çi nayînîtin. Vêca kurêt min gele gele zîrek in, hin zîrek in, wellahî serê min jî bo nayê bilind e. Selam usta ço ya Allah gele xêrotî hûn kerem ke kerem ke kerem ke xêr bo. Bro şivê dî kurê te gel hindek seboxo ê ketine dikonekê. Polîsên me ê digirtin bîne merkezî. Na na kurê min diziya naketin. Belê belê. Şivê dî kê ketin? Belê belê şivê dî. Hûn kîrê ne? Yê li merkezê şurtê. Babo kurê min diziya naket kurê min rêz berê şurt ketin. Gel hindek seboxo ê digirtin polîsên me pê qe digirtin bîne merkezî. Wey ler min û vê pêkê. Dêlo min hol dikşî ya Allah. Xelîl. Wey ler min û vê pihêt û şehmizariyê. Xêr e çi bûye? Ma Celal vê dimayêka emrî navê min jî neçû deftera polîsa de. Boçî? Kurê min gel hinda sebaxê ketîne dikanekê nav sîkê, polîsayê girtîne birîne merkez. Ha çawa? Selam aleykum. Selam. Bira em neşên bo dinyayê xirekê bêjîn. Kurê me yê girtî. Ho Xelîl. Eva netîce hindê ye. Te kurê xwe nefirê kire medreseyê tu şî xeletê bû kete sijnê. Aha medrese medrese mala te ma hemî şûr medrese ne şûr çêtir ji medrese. Belê Ebas rast bêjî te firekê me medrese li xeletiya çi nedibû nedikirin. Bira ez jî ez jî gelo xwe dikime Ebasî me rast bêjî te. Heke te eyalê xwe firê kiribû medreseyê xeletî nedikir lê bi xwe fêre boşiyê bîtin bes te we nekir. Rast bêjî Xwedê min jî çavê xwe li rastiyê niqandî. Ez miroveke temaع bûm min heş para dikir. Heta min kurê xwe jî berê wî daye vê xeletiyê. Ê bira Xwedê wekîle yo min bi xwe bû nimûne. Tu bû min bûye bûye nimûne. Ez dê rom kurê xwe 12 sal emrê wî. Dê virêke me êkê îptîdayê û ez xwe jî dê çime ummiyê û bi xwe dirowe. Xêr biçî. Vê ca bira dibû te bêjim. Hikûmeta me, hikûmeta herêmê piştî danana kabîna çarê biryara day ku nexwendewarî nav me de nemînîtin. Em hemî viya bît kar bîn. Em hemî destê xwe bidayne êk nexwendewariyê nav xwe de birînîn. Rast e tu dirist kirî ji min, rastî hîn hemî dirist in. Ez jî xelet im. We'd bît ji min ez ku ez ji vê cara nû kew wê ve ez nebima asteng di rêka eyalê xwe de û ez xwe jî bi çima ummiyê de bibime nimûnek bo hemî deybava.